Heya dema te xweş be, çima ev pirsgirêk derketine holê, sedema wa çi ye? Saziyên avê çawa bersiva xelkên bajarê Qamişlo dide ji bona ke serrastkirinê? Yanî bi rastî jî beriya cejnê mijarek gelekî giring e em balê bikişînin ser û nerînan xelkên bajarê Qamişlo jî bînin ser ekranê. Kerem bik. Piştî Slav Aras, bi rastî ev bû bêtirî heyveke ku pirsgirêka avê li bajarê Qamişlo berdewam dike ye ku ev bû heyveke bi temamî av li gelek taxên Qamişlo nayê dîtin an jî nayê peydakirin. Bi rastî ev mijar wek beşê erebî di Ronahî TV de bi taybet Muntasaf El Yewm ev mijar me girt li taxên Kornêş. Îro me dîsa berê xwe daye taxên Kornîş li ser rêka pê re dibêjin Terîq El Erîd. Em hatin îcar em balê bikişînin li ser pirsgirêka avê, sedemê wê çi ye, çima xelk diçe sarîcên avê dadigirin. Yanî bi rastî jî ev bûye pirsgirêkeke gelekî berbiçav xuya ye. Çima? Çimkî îro Xelkên Qamişlo yê ku av ji bo wan peyda nabe diçin sarîcan dikirin, bêtirî 70,000, 80,000 li her hezar lître an jî her depoyeke pênc bermîl dadigirin bêtirî 70, 80,000 û ev jî ne nirxekî hindik e. Yanî em dikarin bibêjin ku her bermîlek 20,000 lêreyên Sûrî avê dadigirin û her çend roj bi wan pêwîst e av her du roj sê roj carekê dadigirin. Yanî eger ku em hesab bikin her sê roj eger ku depoyeke av dagirin 70,000 80,000 ê car wê heyvê bigihê çiqas leyreyê Sûrî ku bigihêjê di encama tijîkirina avê vexwarinê. Îcar em hatin wek ekîba Ronahî em hatin li li hin taxên Qamişlo bi taybet taxên Kornêş da ku em vê mijarê li ser ekranên Ronahî TV derxînin sedem çi ye, çima av tune ye, welatî bi awayekî giştî ji bo vê pirsgirêkê çi dibêjin. Em niha tên li cem kesekî merheba em te nas bikin. Evîn. Ji bo avê hûn çi dibêjin? Xwedî ava me tune ye. Em dikirin. Yanî ev bû çend roj e ava we tune ye? O hertim tune ye. Havînê pê tune ye. Havînê hemû tune ye lê. Havînê giştî tune ye. Havînê giştî tune ye. Lê zivistanê? Piçkî baş. Ji bo havînê yanî te dî germahî ye, pileyê germê zêde ye. Hûn debara xwe çawa dikin di avê de? Xwedî av tune ye. Em çekê xwe cem cîranan şon hege hebê av û ya jî em ji bîra cîranê xwe dikişîn geh din û geh nadin jî û em dikirin. 70 hezarî em dikirin. 70 hezarî hûn her depoyekê dikirin? Eh, pênc bermîl. Ê tamam yanî ev nabe zehmetî ji bo we hûn mehê? Ne zehmet, zehmet e wela. Gelkî zehmet. Yanî hûn her çend rojan hûn depoyekê da? Xwedî her çar pênc rojan em dikirin. Eh. Yanî bi rastî ev dibe zehmetiyek ji bo we? Zehmet e, gelkî zehmet. Karê me giş ser avê ma. Aliyên peywendîdar, aliyên eleqedar hûn ji bo wan çi dibêjin? Peyamê we çi ye? Xwedê em dixwazin ava me hebê hom tişkî dinaxwazin. Yanî bi rastî Aras. Em nikan her du sê rojan bikirin. Bihayê bi rastî. Eyd û lazimî yanî hertimî av lazim. Kondîşin û zarok in. Rast e êdî yanî sibe cejn e û ev bêtirî. Tune av tune. Divê ana mîro bikirin cibarî. Erê yanî ev bû bêtirî 40 roj, 30 roj av tune ye. Îcar gelekî rewş zehmet dibe ji bo. Wele zehmet. Îro divê cibarî em bikirin. Em hêvîdar in ku rewşa we were çareserkirin û aliyên eleqedar têkevin nava hereketê de da ku ev pirsgirêka pirsgirêkeke bi cidî ye çimkî. Xwedê her gişt zanin pê av tune ye. Belkî van ev hîna nebûyî havîn belkî em şeş neqlan dadigirin. Her neqlê 70,000 Xwedê ji me jî nayê wilo. Em nikan hertim dagirin. Îro cibarî me dagirin. Eyd û lazim e. Divê du caran em dagirin îro. Saeta te gelekî xweş bin. Hele hele ser çava. Em hêvîdar in dengê we bigê aliyên eleqedar. Aras yanî bi rastî rewş hinekî zehmet dibe çimkî yê herî girîng di jiyanê de yê herî sereke di jiyanê de çi ye? Av e, kehrebe ye. Yanî girîngiya kehrebê ne ewqasî ye lê girîngiya avê gelekî mezin e. Çima? Çimkî hemû debara jiyanê li ser avê disekine. Yanî welatî jî çi dibêjin? Dibêjin em dikarin bê kehrebe jiyan bikin lê bê av jiyan nabe. Em ê hîn berdewam bikin bi nêrîna ka em ê biçin gel welatiyeke dîtir em nêrînê wî bigirin. Dema te xweş be. Merheba ji te re. Hela ser çawa. Tu çawa yî baş î? Sax bê spas. Ji bo pirsgirêka avê yan jî ji bo avê hûn çi dibêjin? Bi Xwedê av av ev serê mehekê ema dinya germ dibe ava ava vê mentiqa me bi bi zat qut dibe wela. Erê wala. Yanî em mecbûr dibin herin ava hur bikirin. Û ava sarîca jî ne tê vexwarin ne tê îstîmalkirin. Hûn dizanin. Erê yanî bi nêrîna te sedema qutkirina avê çi ye? Ê bi Xwedê nizanim gelek kesê mesûl ev ê ser vî karî disekinin gerek tabiê wa be ew zanibin yanî êşa vî miletî bihisin. Aliyên peywendîdar, aliyên eleqedar wek şaredarî meselen wek daîreya avê kontrol dikin meselen tên serdana we dikin. Bi Xwedê me kes ji wan nedîtiye. Yanî em dibînin ser Facebooka her du roj sê roj ayê bê etle ketî niza çi xetê de û av li vê mintîqa me bi zat nayê yanî. Yanî ev pirsgirêka ev bû çend sal wan tê re derbas dibin? Bi Xwedê em av zêdî sê çar sala ye li vê mintîqa me wilo ye. Yanî ev şar'a me, ev şar'a fire bi taybet wilo ye yanî av lê tune. Erê. Yanî peyama we çi ye ji bo aliyên eleqedar, ji bo daîraya avê, ji bo şaredariyê bi giştî? Ê wela em hêvînê kesê ku ser vî karî disekinin yanî mafê vî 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 karê ku li ser disekinin ev mafê ku vê rêxistinê dayî wa gerek pêv rabin û li ser bisekinin. Yanî ew ew jî zanin gerek bi êşa vî miletî bihisin. Û miletê me jî yanî ne ew miletê ku tu bêjê nû her rokê her du roja wiha dinya havîn yanî serfa avê çêdibe. Yanî ji her kesî nayê her rokê du roja here bermîlik av bi heftê hezarê dagire. Erê. Saeta te gelek xweş bin. Em hêvîdar in ku ev. Tiştekî dî jî em dixwazin bêjin ji bo ev muweldê 24 yanî her mehê wê se'rek şikilik derkeve. Wê mehkê bikin bi dolar, mehkê bikin bi sûrî yanî em nema zanin wê çilo bikin. Meha çû me 14 dolar da vê mehê dibê bi belediyê qerar derxistî bi 165 hezara. Yanî 165 hezara tê bînê biqulpîne ser dolar. Her em pêr heft şeş heft dolar ferq e bar. Em hêvînê ji bo belediyê jî yanî ser vî tiştî bisekinin. Se'rekê sabit derxin. Tiştekî yanî li ber çav derbas kin. Yanî milet têxin yanî milet milet bînin li ber çavê xwe û tesîrakê li gor wa deynin yanî. Tesîrak sabit derkeve ev milet bireyîhe yanî. Yanî destpêkê dema ku derxistin gotin 14 dolar gerez bidin her serî ampêrek, yek ampêr. Me dît ku xwediyên jenetor kirin 18 dolar. Piştre no ji bo ku daxînin hinek kontrolkirin li ser jenetoran çêbû. Gotin gerez her kes 14 dolar bide. Lê me dît ku du roj berê biryarek derket, do biryarek derket ku 165 hezar ê 165 û îro dolar ne hezar e, ne 1200 e. Çi digire? Yanî îro bêtirî 18 dolar digire ne? Vedigere zêdî 18 dolar e. Ser vî dolarê îro serfa îro vedigere zêdî 18 dolar e yanî. Erê. Yanî li vê derkê yanî ev rêbazên wilo tê çi wateyê bi nêrîna te? Ê bi Xwedê ne berî hûn bên jî me got cîkî şekwe hebe me ro here şekwa xwe yanî rêxistinî ra. Hûn berê çûn we şekwe da? Ez bi şexsê me neçûme yanî bes acizî heye ji vî tiştî. Em bi hêvînê serek sabit û yanî tiştekî di ber çav de derbas bikin. Yanî ev ê ev ê ku vê tesîrê derdixe di girêdayî belediyê be girêdayî kê be yanî bihesibîne 165 hezar ser çar em pê re yanî zêdeyî ji alemê re. Yanî ana mecbûr dibin alem vedigerin em vegerin me moldê xwe nê hej jî moldê hej dibê kehrebe tune. Yanî taqeta me nemaye molid cî nemay. Yanî me xistine nav vî alî û vî alî de. Em nema ne dev ji vî berdin. Em nekarin bi vîr dewam bikin û nekarin vegerin vînê de. Ev hêviya me ye yanî. Em hêvîdar in ku bigê alî eleqedar. Aras bi rastî yanî biborîne mijara me av bû lê em me behsa Me piçkî behsa kehrebê kir, lê hemû mijar bawer bik girêdayî hev din e. Bi qasî girîngiya avê kehrebe jî girîng e. Çimkî dema ku kehrebe tune bê ev dînamo an jî ev aliyê hane ku pê dixînin da ku avê meselen têkeve depoya jor li ser xaniyan. Yanî eger ku kehrebe tune bê av jî gel wan tune ye. Bi rastî girîngiya her du heye çimkî her du girêdayî hev dû ne. Yanî Ji bo avê bi taybet Daîreya Avê herî dawî civîneke xwe li dar xist. Di encamnameya civînê de çi derket holê? Derket ku gerez her hezar lître werê tijikirin an jî werê dagirtin bi 30,000 û li gorî bilindiya xaniyê êdî dibe 37,000 yanî di navbera 30,000 heta 37,000 lîreyê Sûrî. Lê me dît ku ti Em bêjin îltîzam di vê biryarê de tune ye. Xwediyên sarî cihên heta niha li ser helwesta xwe ne. Helwesta wan çi ye? Her. 1000 lître bêtirî 70,000, 80,000 dadigirin. Ev jî bûye cihê rexne, ev jî bûye cihê acizî, bûye cihê gazin ku welatiyên Qamişlo nerazî ne. Çima? Çimkî kehrebe pirsgirêk tê de heye, av pirsgirêk tê de heye û eger ku dikê debara xwe bikin avê dagirin, sarîç bêtirî 70,000, 80,000 ji wan re dadigire. Yanî bi rastî rewşeke wilo derdikeve holê ku nerazîbûneke berbiçav xuya ye derdikeve holê. Welatiyên li vê derkê jî dibêjin meselen heta kengî. Yanî em dibînin jî ku aliyên eleqedar, aliyên pêwendîdar ti liv û tevgera wê tune ye ku çareserkirina van pirsgirêkan. Yanî berê jî me hewl da min gelek kesayetên ku di daîreya avê de cihê xwe digirin min têkilî bi wan re kir. Min got îşte mijareke wilo heye em dikin li ser ekran Ronahî TV bidin. Gelek pirs wê di di tevlîbûnê me de derkeveye. Em jî dixwazin win jî hazir bin herî dawî de win bibin bersiv ji bo van pirsanan. Lê bawer bik kesekî ku bersiv bida tune bû. Kesekî ku derketa ev bersivana bidû tune bû. Yanî li vê derkê tê xuyakirin ku pirsgirêkekî cidî ye. Ewna jî êdî pirsgirêka wan çi ye? Bersiva van pirsên ku derketin holê çi ye? Bawer bike yanî heta niha ez jî nizanim. Lê welatiyên li vê derkê hêvîdar in ku ev pirsgirêk cidî were ser sekinandin û kontrol Zêde were kirin aliyên peywendîdar, aliyên eleqedar ku li ser sarîncan meselen tê serdana kolanan bikin, serdana taxan bikin, pirsgirêkên avê çi ne çareser bikin, sererast bikin. Çimkî gelek welatî dibêjin bîrên avê li vê derkê hene, Qamişlo hene ama av tune ye. Meselen çima? Gelek bîr dibêjin av tê de heye ama li Qamişlo av tune ye. Bi giştî ez dikarim bêjim rewşa ava Vexwarinê li hin taxên Qamişlo bi vî rengî ye. Lê eger ku em nisbeke mîewî bidin ku taxên Qamişlo av tê de tune ne, bêtirî 80% taxên Qamişlo bê av e. Hin taxên xerbî av tê de hene, lê eger hin taxên şerqî bi temamî em dikarin bêjin meselen av tê de tune ye. Gelek kolanên li taxa Kornêş av tê de tune ye. Meselen Mesakinê Helko av tê de tune ye. Şte ew e ku hêvîdar in ku ev pirsgirêk were çareserkirin û bi cidî li ser were sekinandin. Belê nûçeganê me Yehya Elo gelek gelek spas ji bona kê te got ev pirsgirêka avê ji taxên Qamişlo ji me re şopand û ji me re ragihand.